Ji bo derbarê vê projeyê bi rastî niha ev merhela di duwa ji bo vê projeyê niha destpêkê 2024 wek fêza yekê me dest pê kir. Ji xwe wek merhela yekem ji bo dibistana me dest pê kir. Niha sala çû sê dibistan li Qamişlo ev li Wahê Taqa Şemsiyê me danîn ji xwe ji bo mişkila avê bû dîsa ji bo mişkila kerebê a guheyî. Niha piştî wê wek merhela di duwa me dest pê kir niha li gunda me sê bîr çê kirin. Yanî el Wahê Taqa Şemsiyê me danî ji bo ev mişkilê guhen ji bo Kehrebe got tune yê ji xwe av jî li gorî wê tune bû. Me sê gund xilas kirin. Gundê Gurbawî bû, Gurmê Heremreş bû, gundê Nijmok bû û ji xwe niha jî wek te got niha li gundê Xerabkortê jî niha di merheleyê talî de ne em nêzîk em ê xilas bikin. Ev li aliyê gund e. Ama li aliyê bajar jî sê bîr hebûn bi rastî. Niha li aliyê Hilêliyê me bîrik xilas kirî. Li aliyê Elayê ji xwe bîrik heye û li aliyê Qeneswês jî ew yanî dikarê bêjî giştî li hundirê bajar di sê bîr me xilas kirin. Li gundan jî Sê bîr me xilas kirine û gund a çara jî hîna berdewam wê nêzîk xilas bê inşallah. Hedefa yekê ji bo vê niha tenê ew li wextê taqa şemsiye tên danîn tenê ji bo bîrê yanî tenê ji bo ava vexwarinê bi rastî. Ema wekî din ji bo mesela wekî din fêdê jê bikin na ji ber tenê hedefa me tewfîra avê ji bo va gundê hanê. Yanî hem destpêkê ava vexwarinê û heger zêdî wa bê jî karibin heger avdan ji war lazim bê wê karibin wê îstîmal bikin.